جê destpêka krîza Sûriyê û bi hezaran welatiyên Sûrî dibin eşkenciyê de ji aliyên cuda cuda ve jiyana xwe ji dest dane. Îro toreka mafnasiyeka Sûrî raportek belav kir û tê de tekez kir ku bêhtir ji 13,000 kesî dibin eşkenciyê de di çarçoveya 7 salên borî de jiyana xwe ji dest dane. Tora Sûrî di raporta xwe de tekezî ser amarên kesên dibin eşkenciyê de ji destpêka krîza Sûriyê sala 2011 yên ku jiyana xwe ji dest dane kiriye, ku gihiştiye 13,197 welatiyê Sûrî di nav wan de 167 zarok û 59 jin jî hene. Wate 99 ji sedî ji hejmarek giştî ji qurbaniyên dibin eşkenciyê de jiyana xwe ji dest dane û yek ji sedî ji kuştiyên Daişê û çekdarên PYD û hin grûpên çekdar yên dibin eşkenciyê de hatine kuştin li xwe digire. Tora Sûrî di raporta xwe de bal kişand serweyekê ku 11 kes û di nav wan de zarokek serdestê terorîstên Daişê û 21 kes û di nav wan de zarokek serdestê Enya Nusra û 31 kes di nav wan de zarokek û 2 jin dê zindanên çekdarên PYD de dibin eşkenciyê de jiyana xwe ji dest dane. Dê raportê de hatiye belgekirin nav û agahiyê bêhtir ji 121,000 kesî yên ku tanha bin çavkirîne û bêhtriya wan dê zindanên rejîma Esed de ne. Beriyan jî bêdehan doseyên dadwerî yên ku welatiyên Sûrî pêşkêşî dadgehên navdewletî kirine ji bo rejîma Esed were sizadan û dawîn dosel welatên Nemsa hate pêşkêşkirin dijî 24 berpirsê Sûrî di nav wan de Lîwa Elî Memlûk serokê ewlekariya rejîma Esed û rawêjkarê karûbarên ewlehiyê yên serokê rejîma Sûriyê Beşşar el Esed hate pêşkêşkirin.